bejin bihistê tiştek bêjim ez li vira ger bişewtî wek mûm û çira heya ku dil bikeve te belav keve hirç û gira vîjdana gur û hirç heye ew ji bo te nimûne ye dîn îmanên te tune ye çi bikim dil muhtacê te ye derhûrî hundir cinawir mirov ew qas nabe gawir gelo gunehê min çi bû te nav dilêm tev kiragir bejin kinik lêv şekir e hêş û aqlêm tev de bir e tu dil min da pir şîrînî lê evîndariya te agir e bejin bihista nîv mêtir min kes nedî ji te çêtir lew dil evîndarê te ye ez hez nakim ji te bêtir